برحێ هەر دارەکە زەیتونان کۆوەکی زارۆکێکی دەهات خودیکردن لە دەشتانە بیهووری و سۆلاوێن مەیدانکێ کۆ دلێ هەر عەفرینیەکی ژبێریان دچلمسینە و هێڤیên vegerê geş dike. Mahmûd çavê xwelkeskayiyê digerîne. Dixwaze goljêr sîka zeytûnan rûne. Dixwaze behsa êşa xelkên xwe bike. Zordarî û işkenceya bi serê wan tê. Hêviya vegera azad û birûmet xwesteka Mahmûd û her kesekî Efrînî ye. Dixwazin ku temiyên bavûkalan bi cî bikin û bi axa Efrînê wan bipêçin. Em ê vegerin lê dûr nîzik şêwa çi bê em nizanin. Bes ji me re yani xewn û xeyal û hêviyên me tenê niha di tişkî de mayiye. Vegerek birûmet. Herin tenê bin darek zeytûnê. Tiştêkî li Efrînê derdikeve serrêk handinê li sedî nedidine. Çêrûkin hene notên hewaldan. عفرین هاتو خما خوشای حری سورو قالو قرشای Efrîn Kurdistanî bû, pir ol û reng û netew bû. Êzdî, Elewî û Misilman hemî hatin derbederkirin. Jîn û hevalên xwe yên xwendekar, bi stranan Efrînê bibîrtînin. Jîn dibêje hemî cihên menî olî û pîroz hatin dizîn û talankirin. Ta bi goristanan jî ji rûxandinê bêpar neman. Dema derketina ji Efrînê de li ser çiyayê Lîlûnê bi rastî dîmenên gelekî bi êş me dîtin, me hîs kirin. Bi rastî dîmenên gelekî bi êş bîne. Çi qasî ez behsê bikimê ez nikarim bihêvnim ku tamî yekê bi çavê xwe nedîtibe wê weteyê wê nas bike. û bi taybet kesên bi temen mezin, kal, pîr. Yani bi rastî eva ji gelek xemgîniyên wan jiyana xwe ji dest danî. Nikarî jiyan bikirin ji ber ku jiyana wan gil gunda bûn. Hemî bi tiştên xwe yên xwezayran jûl dibûn, darên zeytûnê wî. Hejdeyê Adara 2018 de xelkên Efrînê bûn hilgirê xemgîniyeke bêsînor û bi karwanekî dirêj li jorê çiyayê Ehlam xatir ji Efrînê xwestin. Niha dîmenan dibînin bêçawa dagirker daran hil dikin û Kurdan îşkence dikin û kesên biyanî di malên wan de ne û dipirsin veger kengî ye. Ekrem Salih Kurdistan 24 Qamşlo